وطننا سوريا. کنفرانسایەک هەلوەستا پێکهاتەیەن باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریایê ku 4 ساعتان binirxandin nîqaş û peyaman dawam kir bi encamnameyekê bidawî bû. Di encamnameyê de hat diyarkirin ku konferansayek helwesta pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê di qonaqeke niştîmanî ya hestiyar de û bi berpirsiyariyeke hevbeş hat lidarxistin. Hat destnîşankirin ku têkoşîna divê qonaxa dîrokî ya werçerxê de ji reftar û kiryarên rojane yên li dijî xelkên Sûriyayê nixasim li dijî xelkên Peravê, Swêdayê û xristiyanan pêktên dikevin xana sûcên dermirovî. Pirrengiya netewî, olî û çandî ya li Bakur û Rojhilatê Sûriyayê jêdira dewlemendî û hêzê ye. Di encamnameya konferansê de fedakariyên Qesedê yên diparastina herêmê û rûmeta gelên wê de silavkirin û hat gotin ku Qesedê ji bo avakirina artêşeke niştîmanî ya Sûriyan û pîşeyî û dilxwazî dendika pîwîst e. Di encamnameyê de hat gotin ku ji ber baweriya me bi yekîtiya Sûriyayê û serweriya wê heye, em diyar dikin ku çareseriya mayînde bi destûreke demokratîk pêkane. Konferansê destnîşan kir ku pêdiviya pêkanîna li hevhatina niştîmanî bi destpêkarê veçûna aktîv ji bo edaleta pêvajoya veguhêz heye. Di konferansê de bangildarxistina Kongreya Niştîmanî ya berfireh hat kirin ku têde tevahî hêzên niştîmanî û demokratîk beşdar bibin. Di dawiyê de hat gotin ku belgnameya konferansayek helwesta pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê ku beşdaran serê erê kiriye wê di çend rojê bê de were eşkere kirin.